Wezîrê Derve yê rejîma Esed Welîd El Muellim di kongirekî rojnamevanî de li Şama paytexta Sûriyê li gel hevşanê xwe yê Iraqê Îbrahîm El Caferî got ku her danûstandinek li gel Kurdan ku mebesta wî bi wê yekê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê bû, windakirineke ji demê re eger ew rişt bin li ser piştgirêdana xwe bi Amerîka ve. Ew daxuyaniya Muellim hat di bersivdana nûçegihanekî kanaleke televîzyonê bi ser rejîmê ve ya ku hejmarek pirsyar kiribûn li ser kiryarên PYD'ê derbarî ferzkirina rêbazên xwendinê û bacan û bingehên Amerîka li devera Kurdî ya di bin kontrola PYD'ê de. Muellim got jî ku federalî berovajiyeke ji distûra Sûriyê re û ew wekû dewlet nikarin berovajiyê li distûra xwe bikin û ew rêzê jê re digirin li gor gotina wî. Muellim serbar kir ku her danûstandinek li gel PYD'ê windakirineke ji demê re û amaje kir ku ew rijdin li ser vegerandina her bihustekê ji xaka Sûriyê û divê PYD'ê hilbijêre di navbera danûstandinan û awayên dî. Muellim got jî ku ew ê berê xwe bidin Rojhilatî Feratê û Bakurê Helebê piştî rêzgarkirina Idlibê li gor derbirîna wî. Ji aliyê xwe ve Hevserokê PYD'ê yê berê Salih Muslim ku niha endamê pêwendiyên dîplomasî ye yê Tevdemê, biryar û pela xwe ya mîdya civakî Twitter hoşdariyek raserî rejêma Esed kir ji encamên her êrîşekê li ser Rojavayê Kurdistanê û wekû bersivekê li ser daxuyaniyên rejêmê li ser zarê wezîrê wê yê derve got ku her kesek hewl bide êrîşî deverên ku wan rêzgar kiriye bikin wê çarenivîsa wan mîna çarenivîsa DAIŞ'ê be.